Rojbûna Îsa Mesîh li we hemiyan pîroz dikim. Îro şahiyê û govendê bi hatina zavayê me Îsayê Mesîh e û ne tenê îro şahî ye lê hemî rojên me bi Mesîh re şahî ne û govend e. Ji ber ku Zebûra 118, 128 dibêje, 128, 24 dibêje, Roja ku Xudan çê kiriye ev e, bi wê em şa û dilşa bin. Îcar hemî rojên ku hemî rojên me şahîne bi Mesîh re. Ne tenê ev roj, lê îro rojek taybet e. Belê, Îşaya nehe şeş, ji ber ku wê ji me re zarokek bê, lawikek ji me re bê dayîn û dê serokatî li ser milên wî bê û navê wî bê gotin, Şîretkirê Nuweze, Xwedayê Bihêz, Bavê Ebedî, yanê Bavê Her û Her. Serokê Aşitiyê bête bankirin. Îcar Serokê Aşitiyê îro gazî te dike, îro dixwaze ku di dilî te de, di jiyanê te de, di mêjî te de aşitî û şahiyê çê bike. Navî dêrê me dêra agirê giyanê pîroz ya kurdî ye. Sala 2020 diruşma me ev e. Diruşm yanê şîar. Sala guhartina ramanan. Sala guhartina ramanan. Îcar li bendê me bin û ji me re mêj û lavan bikin de ku Xwedayê me her û her hêzê bidê me Em konibin hîn û hîn xizmet jiyanê we ê giyanî bikin. Ez ji Xwedê dixwazim ku sala nû salek pêrûz bê li ser jiyana we hemiyan û em mêj û lavan dikin ku Xwedê miletî me û welatî me jî pêrûz bike û her tim serkeftinê di nav miletî me de çê bike bi navê Îsa Mesîh û ez ji Xweda Îsa Mesîh dixwazim Ku tendirustiya we, ramanên we, nexweşên we, êşên we, birînên we, kulên we û çavên şil û dilên xemgîn û birîndar bi navê Îsa Mesîh hemî bên saxîkirin, hemîn bên şifakirin bi navê Îsayê Mesîh. Belê em gelek ji we hez dikin û Xuda Îsa Mesîh hewa gelekî ji we hez dike û hûn gelekî şêrîn in di çavê Îsa Mesîh de. Îcar rojbûna Îsa Mesîh li we hemiyan pîroz dikim û Xudan we tevan pîroz bike. Emîn.